Silav, ez danîme. Li San Antonio, Kaliforniyayê li navenda herêmî wekî koordînatörê xizmetê kar dikim. Îro ez dixwazim bi were şertê duyemiyê HCBS'yê nîqaş bikim. Bijartina cihê niştecihbûnê. Li gorî vî şertî kesî hûn piştgiriya wan dikin xwedî wî mafînê ku hilbijêrin wê li ku derê bijîn û qadên wan ên jiyanê bişibin çi? Ew dikarin hilbijêrin ku bi mirovên astengdar re, ne astengdar re an jî bi tena serê xwe bijîn. Ev hilbijartina wan e. Em biçin dema berî ku Lorenzo mala xwe bîne Sanî Oksê û em bibînin jinekî karsaz, heyranekî beyzbolê û li hengekî fezayiyê di nava galaksiyan çawa bûne alîkar ku nova xêrhatina nîşteciyekê nû bike. Min ev civîna malê xwest da ku xebereke bi kelecan bidim we. An em kûçikekî dikirin. Na, tiştek jê baştir. Sîgek? Na, Hevalekî nû yê malê? belê. Tu ji ku dizanî? Niha derdkeve jorê? Ev e, baş e. Navê wî Lorenzo ye. Li gorî xwe ya dike ji bo cihekî li gorî xwe peyda bike zehmetê kişandiye. Nizanim canê min, tu emînî ku tu dixwazî bi tena serê xwe bijî? Ez gurekî yekane me cana min. Wê kitî, te akûstiyaka te vê derê newaze be. Aha. Wî na, min telefon jî bîr kir, min soz dabû ez ê sureta bigirim. Fere, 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 fere. Naomi! Ê gurê yekane, te tenê sî û pêş saniyan îdare kir, min ew qajî hêvî nekiribû. Gelekî komîk e. Baş e, bi tenê jiyanan ne li gorî min e. Niha di dorê de xaneyekî bi müzîksiyenan tişê heye. Pir baş, heydim ku madeyê nû nas bikin. Leydin heval no? Hey, ne o qasî bilez, tu müzîkjenekî, bi wan e lê de. Belê, te hinekî zêde lê da. û wê çaxê em bi xêrhatina Sanî Oksê bidin wê. Ez ê şareşînê silavê bidim. Ez ê projektörê bibim. Pêşî ez ê pê re biaxivim. Venüs? Oh, na. Ez cêwiya Venüsê me. Nova. Cêwiya şeytan tu ye? Belkî jî ev Maya, Steven û Dexter'in. Tu bi xêr hatî malê dostêm. Ewlî divê em malê nîşanî wî bidin. Ne wisa? Belê ev aqilane ye. Ez hêvîdarim tê ji Sanî Oksê hez bike. Li gorî cihê din ku min îro dîtin ev der li gorî şêwaza min e. Em ê bibin dostên heviyên herî baş. Were odeya min bibîne. û niha jî amadeye ku lê bike. Sportîv. Profesyonel. Baş e. Wekî dawî. Ev derodeya we ye. Hûn dibînin me tiştên bingehên ayar kirin. Em dikarin alî we bikin ku hûn li gor xwe bixemilînin. Tu çi difikirî cana min? Gelo em dikarin wisa çê bikin? Oh, em dikarin vê bikin. Baş e canê min, tu çi difikirî? Hema bêje bi qasî te dihêje. Hema bêje. Dema Lorenzo biryar dal wê derê bijî, nova nişteciyekî nû li Sanî Oksê zêde kir. Herkes xwedî wî mafîye ku hilbijêre wê li ku derê bijî û qada wî ya jiyanê bişibe çi. Ji bîr nekin, guherînên mezin û bandorker baxaftinên biçûk dest pê dikin. Wekî kesekî ku xizmetê dide, kesnavendî, dêwê wa tê ku hûn guh bitin mirovên ku hûn piştgirî dikin û li gor wê tev bigerin.